Xem û işqê perêhtim ez. Hebîbo xem revîn konê. Serortatêk bihêtim ez. Ji derdê firq û hîcronê. Fîraq û dilbero rind e. Behêtim her wekî find e. Misilmonek di rê min de. Xeber bid bolê sultanê. Xeber bid bol şekerxoyê. Şepolo xûb û zîboyê. Kumîr e belkî bîr noyê. Esîrî ku di zindonê. Esîrim lerze û tovê. Mita qe divê ne perwavê. Di hepsowê qe minovê. Bikim firyod û efxonê. Minovêt ez bi firyod kim. Li zulm û dilberê dod kim. Sehî dê şubhê ferhod kim. Bidim ruhî ji kûvanê. Ji kûvana te şêrînê, dinolim şubhê gûyînê, dirêjim hêstirên xwînê wekî tovî li boranê. Wekî berqo biharî ez, ji dest çeşmên xumarî ez, dikim firyad û zarî ez, Meger carek kî îhsanê tu pir îhsan û xwey rehmî Li derwêşan a bê xeşmî Çi bîtin ger bi nêv çeşmî Nezer kî tu li ostanê Li min pirsek bi dildarî Dibit hempoyê dîdorî, vewestayim di ferworî li ebdê xwe ke fermanê. Di fermanê vewestayim di benda xidmetê dayim, wekî gûy bê ser û payim heman lêdî tu çewkanê. Li ber çewkan û koşûyan Ji der bo hind tirk û hindûyan dibazim her wekî gûyan dema ew têne meydanê. Dema ew tên bi bozî tên, digel qewsên şîrozî tên, çim û kor in di tozî tên, bi de'wa têne lêkdanê. Bi de'wotên meyexmokin, di amê şûr û xewxokin, siwaş û fitneyan rokin, bi şîr ew têne tolanê. Du tolan jî du meşhûr tê, ji me'den eynê kafûr tê, di têkil zilmet û nûr tê, me kufrî dî di îmanê. Me kufrî dî di îslam bê, ji şerqê zulmet û şam bê, ji zulfan emberê xam bê kinarê xal û nîşanê. Di zulfê ember efşan in, du le'lê şekeristan in, du çeşmê sihrê fettan in, dilê min wan xedenk danê. Dilê min wan xedeng lê do, di birco roj û şev tê do, li selwo mor livîn pê do, bi mestî hote seyronê. Li selwo mor bi lev hotin, di bircon tîp bi sef hotin, ji botin tîr bi xef hotin, ji ber bendo girîbonê. Ji ber bendo nîqobo wê, li ber fetlo îsobo wê, cemolo mohîtobo wê, mibedrek dî di seywanê. Heyv bû ew di zulmatê, dixwim sondê bi ayatê, ku nûrê da semawatê, Esed hat rastî mîzanê. Qemer hat rastî perwînan, ji bo xemlê şemal înan, me nêrgiz dîn di nesrînan, di nêv baxê gulistanê. Di baxê min medom dil tê. Çi nesrî û sûsin û gul tê, binefş û terh û sunbil tê, çevîn ser şubhê reyhanê. Li dêmê sunbilon serdon, çevîn ser sûsin û werdon, li mahê eqrebon gerdon, di ser de abê heywanê. Ji işqê lew mela xeste, ji herfa badeyê mest e, ji hûş û aqilî rest e li der gûşên di meyxanê. Xwişk û birayên ezîz ez îro dixwazim vê xezela Seyda ji we re rave bikim, gûrzanîna xwe şîrove bikim, mena bikim. Xema işqê perêhtim ez. Xema işqê ez şewitandim, peritandim. Ew hebîba xem revîn konê, ku ew hebîba min a xema direvîne. Seraser têk behêtim ez, serî heta lingê xwe ez helandime. Ji derdê firq û hîcranê, ji derdê veqetana ji dildarê û hîcrana wê. Fîraqa dilbera rind e, ew veqetana wê ya dilbera min a rind ya spehî ye. Behêtim, ez helandim her wekî finde, çawa find dihelê wê jî ez xwe lê helandim. Misilmanek di rê min de, misilmanek heye eceba ji alê min ve biçê xeber bid balê sultanê, xeber bid bidit wê dilbera min a wek sultanê. Xeber bid bol şekerxoyê, xeberê ji min bibit bidit wê dilbera min a wek şekerxo yanî şekirî dixwe yanî xeberê wê wek şekirî şirîn in. Ewa şepal û xûb û zîbayê ev her sê jî ji bo yê spehîtayê tê gotin. Ku mîr e belkî bîr nayê ew dildara min Ew mîr e, îş û mîşê wê zehf in, belkî bîro wê noyê esîrî ku yê di zindonê, noyê bîro wê ku ez esîr im li zindona wê me. Esîr im lerze û tovê, ez esîr im, ez lerzê girtime toyê eget. Mitaqet vê ne perwa vê, digel vê çendê jî mitaqet divê ez îdare bikim, mi perwa yanê min mubalat û eleqe îlgî navê. Di hepsa wê qe min navê bikim feryad û efxanê. Qet iyen di hepsa wê de ez naxwazim bikim qîr û hawar. Mi navêt ez bi feryad kim. Ez dilberê nerehet nakim. Li zulma dilberê dodkim minovê ez gilî û şikayetê zulmayê bikim. Sehî dê şubhê Ferhat kim ya rast ez ê hûrê çêkim. Ez jî wer Ferhat çêkim bidim ruhî ji kovanê, ji kul û keseran ez ê jî rihê xwe bidim. Ji kovana te şirîn e ey dildara min a şirîn ji ber kovana te dinalim şubhê goyînê goyîn teyreke şevan heta siharê dinale ez jî wek wê goyînê şevan heta siharê dinalim. Dirêjim hêstirên xwînê wekî tavî di baranê wekî taviyê baranê hêstir ji çavên min tên. Wekî birqo biharî ez. Wek wê belediyo biharê lê dide şiqînî jê tên. Ji dest çeşmên xumarî ez. Ji ber wan çavên te yên mexmûr. Dikim firyad û zarî ez. Dikim qîr û hawar, dikim zarezar, meger carek kî îhsanê. Hema ji bo ku tu careke tinê îhsanê qenciyê min bikî. Tu pir îhsan û xwey rehmî ey dildara min ez zanim îhsana te û rehma te zêde ye. Li derwêşan a bêxeşmî, li derwêşan, li gedayan, li me feqîran tu bêxeşmî, xeşm xedeb e, tu bêxedeb î. Çi bîtin ger di nêv çeşmî nezer kî tu li ostonê, moyê çi biqewime hema di nav çavê xwe de li osîtonê, Li derîzonê binêrî do me bibînî. Li min pirsek bi dildorî, bi dildorî, bi mihebet tu pirsa min bikî xiyobî dibit hempoyê dîdorî, dibit wek dîtinê, dîdor dîtin e. Vewestoyim di ferwarî, ez ferwara te de, ez di cihê protokolê de ez vewestoyim, ez sekinî me li erdê xwe. Ke fermanê ku çi fermana te heye li ebdê xwe li min bike. Di fermanê ve westayim, dîsa tekîda ya dî ye, ez ber fermana te sekinî me. Li benda xidmetê dayim, ez li hêviya xizmetê me. Wekî gûy bê ser û poyim, wekî gûkê bê ser û po e, ne ling heye ne serî heye, hema digindirim. Heman tu lê dî çewkanî, hema koçûkê xwe li min bide. Yanî tu çi bixwazî tu dikarî li min bikî. Ez îrada xwe nînim, îrada min nînim pêşberê emr û fermanê te de. Li ber çewgan û koşûyan ji derba tirk û hindûyan dibazim her wekî goyan dema ew têne meydanê. Tirk û hindû di şi'ra klasîk de ji bo çavan tê gotin. Yanî li ber wan çewgan û koşûyan ji derba wan çavên te yên reş Wo zilfon ez dibozim, ez dileyîzim wekî goyan, ez digerim wek wo gûko. Hemo dema ew têne meydanê. Dema ew tên bi bozî tên. Digel qewsên şîrozî tên. Çim û korin ditozî tên. Bi de'wo têne lêkdanê. Dema ew tirk û hindû yanî ew çov û bir di bere tên direqisin. Dema tên digel kevanên şîrozî tên. Û mokorê tozî têne û digel me dûzo şerî dikin. Bi de'wo tên me yexmo kin. Bi de'wo xwe ve tên. De'wo ew e me yexmo bikin. Armanca ew e me talan bikin. De'amê şûr û xewxo kin. Nof miletî de û şerî biqewimînin. Siwaş û fitneyan rakin bi şûr ew têne talanê. Ew her du çav û bir bi şer û dawetê ne qada şerî. Armanca wan ew e ku me talan bikin, di nav xelkê de fitne û şerî derxînin. Du talançî di meşhûr tê, du talankerê yanî navdêr yanî çav yanî ji meden eynê kafûr tê, ji kaniya kafûrê xwe tê. Sipî ne yanî. Di têkil zulmet û nûr tê yanî reşotiya çovî û sipîtoya çovî. Ev hem zulmet e hem nûr e. Me kufrî dî di îmanê, me reşko çovî di sipîtoyê de dît. Kehniyo kofûrê, kofûr kulîleke sipî ye bênxweş e. Me kufrî dî di îslam bê. Sipîtoyî. Ji şerqê zulmet û şon bê, ji zulfan emberê xon bê, kinarê xal û nîşanê. Me dît ku kufr yanî reşotiya çovî ji hêla îslamê ve ji aliyê rûyê geş ve hat. Me dît ji biskên ku di bin xala reş de ne bi embera xalis hatiye bêhnxweşkirin. Ji vê embera xalis hatiye û bêhna xweş daye derdorê. Du zulfên ember efşan in. Du zulfên emberê direşînin, bêhna xweş direşînin. Du le'lê şekeristan in. Du lêvên dildarê yên sor wek le'lê yê heşk û ji aliyê şekeristanê hatîn, ji welatê şekeristanê hatîn, ew xwe şirîn in. Du çeşmê sihrê fetan in. Du çavên welê sihr, sihrê dikin. Dilê min wan xedeng danê. Yanî du biskên wê hene ku emberê direşînin, du lêvên wê yên sor hene dibêjî qey ji welatê şekerî hatine, du çavên sihrê li mirovî dikin hene. A wana dilê min dane ber tîr û xedengan. Dilê min wan xedeng lê da di burca rûz û şev tê da. Burc yanî rûyê dilberê ye. Li selwa mar livîn pê da. Selwa yanî bejna wê, mar yanî ew ew keziyên wê reş in. Bi mestî hate seyranê. Ji wê burca xwe ya bilind a roj û şev ango wan çavên ku reşatiya şevê û spêtiya rojê lê heyî, sertîr li dilê min da. Li ser bejna wê ya wek dora serwê marê reş ango keziyên dirêj ên wek marê reş bi mest û wek serxweşan hereket kirin geriyan. Li ser wê mor bi lev hotin, di bircon tîp bi sef hotin, ji botin tîr bi xef hotin, ji ber benda girîbonê. Morên reş ango keziyên dildorê li ser bejna wê wek dora serwiyê xuşiyan û ew pêçan. Tîpên leşkerî ango gawira awiran, awirên çovan ji bircan ango ji serî ve rêz bî û rêz rêz hatin. Ji ber singa wê ve bi awayekî veşarî tîr hatin min. Ji ber benda nîqaba wê, nîqab serok e. Li ber fetla îsaba wê, îsab kefiya eniyê ye. Cemala mahîtaba wê, mahîtab heyv û tavheyvk e. Me bedrek dît di seywanê. Ji nîqab ango ji pêçeya wê, ji kefiya eniya wê û cemala wê ya wek heyvê çardeşevî di seywanê de di haleya dora heyvê me dît. Heyv bû ew di zulmatê, dixwim sondê bi ayatê ku ku nûrê da semawatê Esed hat rastî mîzanê. Ew demê ku me dîtî bêguman heyv bû ku di reşatiya esmanan re eşkere bûyî. Ez bi ayeta Quranê sond dixwim ku ronahiya wê da asîmanan. Birca Esed ango birca şêrî hat semta birca mîzanê. Qemer hat rastê Perwînan. Heyîf hat rastê Perwînan. Ji bo xemlê şemal înan. Şemal find e. Me nêrgiz dîn di Nesrînan di nav baxê Gulistanê. Dema heyf hat rastê Perwînan ango eniyê, hingê ji bo xemlandinê find anîn. Me nêrgiz yanî çav dît li Nesrînan rûyê spî Di nav boxê Gulistanê yanî Cemolovê de. Di boxê min medam dil tê, çi nesrî û sosin û gul tê, binefş û terh û simbil tê, çevîn ser şubhê reyhanê. Ew boxê ku dilê min her dem di nêv de ye, ew ê ku nesrîn û sosin û gul tê de heyîn, binefş û terh û simbil tê de kom bûyîn, ku wek reyhanê serê xwe bi kulîlkên din ve çemandin hene. Li dêmê simbilan serdan, çevîn ser sosin û werdan, li mahê eqreban gerdan, di ser da avê heywanê. Simbilan yanî zilf û perçemê serê xwe danîn ser dêmê dilberê, yanî bi ser de hatine xorê û li ser sosin û gulê li rûyê wê kom bûn. Biskên wê yên xor wekî pişta dûpişkan ger û dûr li rûyê wê yê wek heyvê dan û tê aliyan. Û serê wan biskan çû ber kete ser devê wê, devê lêvên wê yên ku ava heyatê lê heyî. Ji işqê lew mela xeste, ji herfa badeyê meste, ji hûş û aqilî reste li dergûşên di meyxanê. Mela sebeba ku mela xeste ye, mela nexweşê işqê ye, sebeba wê ev e. Ji herfa badeyê meste, wê di herf du maneyên wê hene. Yan hemû herf xwe ye, herf xwe tîp e, harf e. Hemû çawa dibêjê bade melo mest dibê. Yan jî ew herf yanî şewitandin e. Ew badeya dijwar. Hingî badeya dijwar vexwariye mela xeste bûye. Ji işqê lew mela xeste, ji herf û badeyê mest e. Ji hûş û aqilî rest e. Mela ne hiş maye ne aqil maye. Ji hûşî jî ji aqilê jî xilas bûye. Li dergûşên di meyxanê ketiye quncikên meyxanê. Bi vî awayî dîsa em guhên dawiya bernameya xwe. Bi hêviya ku hûn vê vîdeo min parve bikin, biecibînin, ji xelkê re bikin û dîsa em hevdu bibînin, bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.